Meslegê heywancılığê tabi Qerejedax, bêlga Qerejdaxê mesela ji kalê me de meslegê me ji kala de hîbekî sedsale dewam kirî. Kîjan yaşlî dibe dewrî gedê xwe dike. Sibê serê sibê saet berî melê sibê de em radibin. Hezilga heywanê xwe dikin. Serê sibê bi mesela çawa dajon derin çolê li wir şivan tabî nan manê xwe bi xwe re dibin çawa xwe çê dikin. Çawa wan jî demlî ye ne demlî jî naxwin. Mesela gerek demlî be çawa orijinal mesela bê qaçaxa wî. Tabî her xwarina wan jî giş organîk e. Mesela penêr e, mast e, em ê bibin zeytûnê dêrikê ne, başqe ne. Mesela tir miştê xwarina wan jî tabî organîk e a gunda tabî viya bêlga mesela Qerejdax bêlgesî. Û serê sibê şifaqê saet di çara pênca de radibin ji axir derdixin heywanê me em çawa ber dibin elimînin merayê mesela mera wan bêlge belî bêlge guzergeha wan heye. Serê sibê zû heywanê xwe derdixin tabî orijinala wî temîz e mesela hewa tabî gund jî tabî ferqlî ne mesela. Yani çawa ihtiyaca insana ji oksijanê heye ji hewa temîz heye a heywana jî heye. Serê sibê eger heywana dernexe bimîne heta nîro ew heywan jî adiz dibe, stres dibe. Ya serê sibê şifaqê berî limê sibê limiya sibê berî mele re em radibin. Em limiya xwe dikin tabî ihtiyacê heywana çi hebe li malê em temîn dikin û em bere çolê din derin merayê. Mera me jî tabî têra heywanê me heye. Û serê sibê jî em zû radibin em kes di xew de namînin. Yani serê sibene limiya sibê û şûnde din bereketlî. Ev yê ji kalê me ji me re mayî, tavî ji zemanê pêxembera de yî. Pêxemberê me xwe şivanî kirî, heywan jî lê kirî. Meselekî bi bereketlî. Îna bikim 15 sala me heywan terk kir, ez car dî gêrî vegeramê. Tavî me çawa çavê xwe vekirî we emrê min şêstî de derbas bû, ketî şêstî jî yanî me çawa çavê ve ji gedetiya xwe de heywan me xwedî dikir, ji kalê me de tavî. Em pê xwedî dibin mesela gerecaxa me Tabii li ser heywana ye. Yani her konu işê me karşılaşmış dike. Mesela dikevin dibin eydî, dibin mesela dawet ya dibin mesela zamanê rojê mewlûdan dibin şu heywanê xuşerjî ji organîkî goştê wan. Yani sağlıqlî ye. Yaşê me heya bibi sed sal jî yani Xwedê Teala ji me negire em terka vî heywanî nakin. Tabii ji me re meslekê gedê me jî elimînin pê xwedî dibin. Hevkî zahmetiya wî awa heye. Zivistanê zivistanê wexta ki dom mesela dizên em ê vê heywan wexta domîş dibin. Yani belkî bi şev em ranakevin heta sibê em wer di nav heywanê xwe de xizmeta wî dikin. Êmê wî tabî berxê wî wexta çê dibin. Hingî zahmetiya wî pir feqet ji me re xuya nabe, ji me re kêf e, zewqê em jê digirin. Yani ji me re ji bi bazara de din ana ez herim bazê mehkê tê de îdare nakim. İlla gere bi heywancılığê re em ji xwe re li derve mesela bi heywan re uğraşmış dibin. Eh. Yani meslekî ji tabii em sewerek dikin yani nev tedî bi ew em dixwazin em wer di nav yani meslekî xweş e. Wala em aviya hewiya geşima xwe dikin. Em zarok ez dora 14 15 salî bûm bavê min jî tabî nuh rehmet kiribû. Ez ja wê çaxê ana min miya xwe dît wê çaxê bizim bûn. Ja min li vî şeirê me tabî hûn ê ana herin bibînin vê ormanlixê ve. Çel pêncî bizinkî me hebû. Em birayê me din giş min zaroktir bûn. Em radiketin êvarê. Şevem bi xwe de hesiyan qerejax li vê re jora me yî agirê wê xuyayî tabî. Ew îşiqê wê berê de hebûn ji elektrîka wê qolo bava dibêje. Em radibûn me digot ketî vê hêla me. Heta me rê yûnê xwe dorî dike em ca di raneketa me rast nedikir. Serê sibê em radibû way dorî bûye. Yani tişî olayî wa jî hatin serê me. Îja gur di vî şeirê me de tabî em dibên şeir jê re dibên şeirê mehellî îja gur hebûn. Yani me heywanê xwe hema em jê bimane te min rê gura yek yek mesela wê bigirta em ê şopê heta em ê bişe way berata wê loyê pûrta wê loyê xwarî. Ya yek heba de wa terk merkê şeirane hûn ê herin hûn ê bibînin wa gemê kûr hene. Tê wer dibûn rokê dûr em digeriyan eger tiştek pê nehate me bi saxî derdixist tabî. Yani olayê me bi zaroktî de giş wayîn derbas bûn. Yani heywan jî tabî zanim mere çi jê re dibêje ew jî hinkî fikrê wan hene ha. Tu bandekê disekinim, ez away sekinî, adana pêşiyê bankê bi hêlkê de her be werin. Ew jî zanin mesele mere ban dike ya mere pê re dixeyne vedigerin ya here te ziyanekî ciyakî zirarlî bi tu ban dikê vedigerin. Yani bi wî hawî elimandî ne tabî. Heywan zemanê nexweşiya wî tê tabî biharê di meha em ê bê di mayîsê wan de ew nexweşiya key jê re dibe zerik. Îja heywan bi wê nexweşiyê bikeve yanî heywan hinkî çogmîş dibe. Îja bi gora wî em îlacê wî lê dixin tabî. Tedawiya wî dikin. Zemanek dibe havîn îcar em bîşertin îcar di wê derê de aşiya ku wî heye. Jê re dibe super aşî tabî tiştê wê hene navê wê nabêjim. Fîrma degşike ferqlî ne. Îcar em wiya lê dixin şeş meh tesîra wê heye. Heta şeş meha yanî tedawiya xwe dibîne bi gora wiya bi erdê ew mera aşîsî jê re dibe hîn dibe super aşîsî tabî bi gora wiya em lê dixin salê du care wê aşiyê em lê dixin. Artık hêdî bi gora nav heywên de em yetişm mesele me yaşê me tê derbas bîne em wek hema hema nîvê bêtara yani artık em jê fehm dikin. Îca zemanek ewla buharê îlaç kêm didinê ji bo yê vîjikê nekin ji bo yê heywan îşteha wan temam vebe. Îlaç jî hevkî zêde em li ber mêze nakin yani xwe qurtalmiş dikin. Heywan jî ürünekî wî xweş heye. Tabî em jê re dibên mast, penêr em jê çêdikin. Vana giştik organîk in. Mastî wî, penêrî wî tabî em dibin bazarê difiroşin. Mişterî hene tabî pirê wî sipariş in. Em didin siparişa, didin însanê gerçeka wî ez heya didim memûra. Ew jî tam jê memnûn in, yaxlî yê. Bi gora wî ya dike yalnız êm buha ye, êm jî mêze qurtalmiş dikin, ber merxî difiroşin cihê wî, êmê wî em temîn dikin. Divê bêlga me jî îna bike zemanekî pir êm nedişû. Sê meha me xelas dikir. Ana bûyî pênc meh. Ana îro de di vê royê de em pezê xwe êm dikin. Tabî berçavê me jî nexwe em didin em dibin biraqe heywan yetişmiş bibin yanî parlaq bibin. Îca zarok ewayî hatî cem me ana ew ê jî bê nav pez. Min dewrî wî kirî. Em pir temî dikin. Li vê derê bêlga me hekî wa qirsal gur heye. Em dibên li ji nav de ji nav dernekevin. Tabî ew jî lê miqat dibin. Ana wê wer vê derê ez her malî jî min dewrî wî kirî. Hemet tu hat? Tu bixêr hatî. Aleyküm selam. Wala wa gureba te hero çawalgî ca wer bike yanî li heywanê miqat de darê xwe de rehetî bire. Qereçdax gundê Xirbê Îstil gelê Sovîzekê Mihemed Sidîqî navê me 21 salî me. Me çer bî bî em vî îşa dikin heywancilixê em dikin. Meslegê divên ya meslegê bav û kala em jî kar û îşê xwe dikin. Sibêne şifaqê em radibin ber heywanê xwe em çaya xwe çê dikin em ava tev de. Cê arana me virayî pir rû dinin tev de em sohbetê dikin kar û îşê xwe dikin. Min eskeriya xwe jî kirî berê vî berê eskeriyê jî vî îşa dikim ez hîna jî dikim. Heywancilixê gunda de heywancilix dibin me heywana xwedî dikin geçima xwe em bi heywana dikin. Kimî wî pez xwedî dike kimî wî bizina xwedî dike. Em her kes geçima xwe heywana dikin gunda bê heywan nabe. Meslekî bav û kalê dem tev berê viya diyem viya viya dewam dikin. Em hiçbir zaman em heywancılığa xwe em fedî nakin. Navê ya eybî ya karûşê xwe fedî nakin. Jê natirsin karûşê xwe dikin. Ve berê diyê û viyay wê dewam be. Ji destê me tê em dikij ayla xwe re. İşte çaya me qaçax em wek milletê Tirk çaya Tirk ve naxwin. Orijinal doğal çayı. Doğal ortamda doğal çay. Qaçax çay içiyoruz. Qaçax ev xware bizanim çaydan raşte ser agir de çaya wê başka yî. Tama wê başka yî. Pir xweş. İnsan dixwe jê têr nabe. Doxal ava wê doxal çaya ser agir pir xweş e. Ava wê bide doxal e. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Xêr hatine. Evet, Çawan e halê we kêfa we? Baş e. Çawa ye? Rûnê derba. Rûnê kî rûnê. Em çay kî vexwe çaya kaçan çaya me dikir bikerim bivêsê. Tevde qehweltiya kî bikin. Zibra herma tefre be. Zibra bîna tefre û dogal çay. Qaçax çay. Hemû çay dike halê we kêfa we. Halê we Baş e. Hemû çay dike halê we kêfa we. Rûnê vêsê em tevde çay kî vexwe çaya qaçax. Belki bikele zaten. Ama devê me bira xweş be. Ne were? Ji te wer serê te wê xewa te tê. Çay önce bir çay hazır bun. Ben kız hayvan sıra attım. Zıvır. Ma çi bak Çay hazır kire zıvır. Hayvan sıra attım zıvır. Sen mi zıvır? Ya haberlemiş bunu bak. İşte heywanê xwe ser vê avê ser avê kisibîne. Dixwin, dixwin, çêra xwe dixwin, em tînin ser avê. Vê ava wek bûzê vedixwe min şeer de dikeve, ava qerej daxî. Eyn heywanê me vedixwe însan dilê însan e diyarê. Wer xweş vedixwin, sevin birro wer diçêrin. Tên ser de vê ava cemidî vedixwin. Ava cemidî ji bin şeer derdikeve. Ava me ji qerej daxî tê bin şeer re tê vere derdikeve heywanê me vedixwe. Aslında heytir bi vê avê heve. Ava doxal e. Bin şeer derdikeve. Vê avê belkî neke destê pir însanî. Heywanê me ji xwe bi ava xwe bihevê. Nek bi çêrê. Çêra wan ji çêra wan pirtir heywanê me bi ava xwe bihevê. Ava wê xweş e, cemidî ji bin şeer derdikeve. Heywanê me ne av xwarin. Îca merin şeer, derin nav dara. Werin 4-5 saetan şeer de biçêrin. Dîsa me bînin ser avê, dîsa eyn ser vê avê ava xwe vexwin. Min ser derbasî çêrê kin. Zaten hem diçêrin tî jî dibin avê hem vedixwin. Ava wan cemidî ew kî pir xweş e. Wellehîn ava ew vedixwin belkî nakeve destê gelek însanî. Bê kirêj, gayet doxal e. Kirêjsîz e. Vana jî miletê gundî ne. Tên ji xwe re êzinga şeer dibin seba qişlixê. Êzingê ji xwe soba de dişewîtin pê nanê xwe çêdikin, hundir malê xwe germ dikin. Ji gelek komirî, ji gelek çika doxal gazê xweştir e. Doxal êzingê qalin ji xwe top dikin. Zivistanê pê geçima xwe dikin, pê şîvê xwe çêdikin, malê xwe germ dikin, sobê xwe vêdixin. Giraniya wê heye tabî tavê dibîn însanê pîrek in, çawa qeweta wî zilam nabîye. Zilam jê re top dikin, hûr dikin, ew jî dibin pişta xwe tînin dibin malê pê zivistanê geçima xwe bikin. Şeera me asê yî, ji heywanê me ji xwe tê digerin. Bez nikanin were, heywan bizin tê de dimeşin. Cê kişan cê asê, kişan cê zor bizin tê re derin. Ser rihê wan bi taliyê re, bi berya re, da pelê dara re dixwin. Kişan cê zor zemanin de vira yanar da û teqiyayî ji vê qayaliq jê derketine, kevir jê derketine. Berê vî darana tune, vê ormanê tune û dû re çêwî yanar da teqiyayî. Kaç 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 kaç. Kaç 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 çolak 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 çolak. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Mana jî kuşkê min in. Hey şar de heywancılıqê de pê kuçik na. Her insan her şivan kuşkî wî heyî pê re qurma amaçlî xwe re digerînî. Çünkü şar de her türlü olasılık çik çê çê dibin olayî çê dibin. Gur heyî tişt heyî. Îja însan şivan radikeve xew mirin yek însan şivan xew de be kuşkî wî wî şiyar dike. Deng ji wî were şivan radibe dinere ala tiştik heyî. Se her însanî her şivanî kuşkê wan heyî. Qurma amaçlî xwe re digerînî. Îja em jî ew bi me re ne dost canistiyê me ne me heywana re ne em jî gerekî sem nanê wan didin em wan birçî nahêlin. İşte heywanê me di van tehtana de vî cihê asê de derûtê. Ê tabî her sal her serê îsan şivankî olayî tê serê wan. Heywanê wan dikevin wan de şeher asî ya van tirkî asê heywan tê dikeve xirab dikeve dimirin. Örnek mesela her şivanek çiqatine bi salî çarpên bizinê wan bikî dikeve dimirin zirar. Ê tabî îsan tebê pê re dibînin zirar heywanekî wî bimire İnsan halî üzülmüş dibe. Ji heywan ji keriya wî heywan bizinik kêm bi zora wî yani hinkî duygusal anlamda üzülmüş dibe. Tavê pê re dibîne heywan kî wî bikeve bimire. E tabi mere qatix jê dixwe heywan kî mere sal tabi her insan meslekê xwe de zirarê dike şivan jî di şivaniya xwe de heywan cila xwe de zirarê dike. Yem jî insan kî wî mesela her insan İşê xwe de zirarê dikim şivan olarak tabî zirara me jî heye. Olayê xweş jî tê serê me ê nexweş jî tê serê me. Olayê wênê mesela meseleyê wênê çik jî yani aciyê wê jî yani. Zorlixiya wê jî heye. Heywan dikeve dimire wenda dibin gur pê dikeve her olayî tê serê şivan. Vî cê asê vî cê tirkî çika heywan tê dikeve dimirin. Abi her insan çawa işê xwe de zirarê dikin, işê xwe bi kêf û eş dikin, naxwaz de zirarê bikin, em jî werin. Heywancilixê em dikin. Ey tabi her işî de zirar hebe ame de jî heyî. Kar û zirara çawa me re karê dike tabi zirara wê jî heyî. İnsan çawa de her işî de zirarê dike em jî dikin. Mesela em heywankî wenda dikin, heywana me em werin mireve ya da acı bir şekilde re ketibe mireve tabi Zora însan dere, însan zulmî dibe. Çünkü heywan sevgisiya me heye, em heywana xwe dî dikin, geçima xwe em bi wan dikin. Em bi kêf û eşq îşê xwe dikin, ey heywankî me bimire tabî halî lê însan zulmî dibe. Duygusal anlamda însan zulmî dibe. İnsanê îş adamî çawa nexwaz îşê xwe de zirarê bikin, me re jî çoban însan olarak em jî nexwaz em zirarê bikin. Mesela evan terkê wan em rê we da însan em wenda dikin, em tê vay tê de ketî xirab dikeve. Boynê quloçê wê hene, quloçê wê ji derbê digire, quloçê wê heta cî teng bi quloçê wî evan boynuzê wê ne gerî geldînde dişikîn kokê de acı çekmiş dikin pozê wê xwîn dibe nigê wê dişikiyê canê wê xwîn dibe acı çekerek eger nemirê jî bi aciyekî pir dikişîn hîna em wê dibînin ew jî em baxim yan îlacê wê vir de wê de tedawiya wê dikin hîna sax dibe gelek carî ê mirinê jî henin û ê birîndar ê acı çekerek acı kişandinê jî em tê de dibînin. Ê tabî meriv ya heywanekî xuya wî bibîne halî le merenkî zulmîş dibe. Yani inkî mere heywanê xwe hez dike. Heywanê me aciyekî wî bikişîne zora mere der. Mere naxwaze heywanê mere zirarê bibîne. Me heywanê xwe wê herin va jorana hem yer biçîrînin derin. Çiqas zor dikeve çêra wî îna xweş dibe tabî. Heywan çiqas zor dikeve îna çêra wî xweş dibe îna zû têr dixwe. Em ê vegerînin wê werin ser avê saetkî belê bir saetan sonra werin ser avê avê vexwe. Gorî biçêre ew zavê ji vedixwe zaten ava wan cemidî. Bi dil vedixwin eynî. Heywan tî bûn, heywan çû axsa çêrê bin germê geriyan bizinê me re tî bûn. Çûn bi saeta geriya, bi saeta çêriyan di vê şeera reş de, vê germahanê de. Gorî çêre xwarin, gorî geriya axsa jî tî bûn. Hatin ser ava cemê dîsa ava xwe vexwarin. Gorî diçêrin, gorî digerin werî jî tî dibin. Dîsa ava xwe vexwarin wê bira bi saetkî, du saeta mexel bin, îstiraeta xwe bikin. Tabî ew ê jî bikin, em ê jî bikin. Heya û mexel bin em ê jî çaya xwe çêkin, nanê xwe bixwin. Îstiraeta xwe bikin tev hem ew îstiraeta xwe bigirin hem em ê bigirin. Yaşê min 21 e. Min 8 sala okul xwend. İlkokul, ortaokul me xwend. Wê çaxê jî me heywanciliq dikir. Çer me bîr bî zaten me heywanciliqê dikin. Heya îro wê çaxê jî zemanê okulê de jî tim em diçûn. Ana jî em tên ber. Ê zaten ortaokulê son bû. Me heya ortaokulê xwend êdî me dev okulê berda. Û meslekê xwe kal û bava dikin, îşê xwe dikin. Êm îşê malê, heywanê me yê malê ne. Em tê ber em qatixê xwe jê dixwin, em kî kar û îşê xwe dikin. Meslekê çawa meslekê em divê meslekê kal û bavayî eynî şekilê pêxemberê me aleyhi selam jî wî jî zeman wextê xwe de şivanî kirî em jî îro dikin. Ne em divê eyb ne em divê guneh yanî. Fedî nakin serê me ji ber îşê me bilind e. Çawa her kes îşê xwe dike em jî îşê xwe dikin. Ya îşê me yê ber malê heywancilixê em dikin. Bavê me birê me yê mezina kirî îro em jî dikin. Em heywancilixê dikin em şehir heyatiyê dûr in. Şehir heyatî gorî gunda pîsiya wê ne pir mesela însaneyî zînayê dike, însaneyî qumarê dike, însaneyî xirabiyê dike. Em di heywancilixê de em tiştê pîs ne em nas dikin ne em mekirî ne em dikin. Heramiyê xwe çok şükür em helal û heramê xwe ji hev didin. Em şivaniya xwe de nimiya xwe jî em dikin, heramiyê jî hev didin, em zanin kar û îşê xwe em dikin. Em doxal ya Şamê de nin, gunda de nin. Ji gelek pîsiya şehîrê em dûr in. Ne em wan çikê wan nas dikin, ne em dikin, em nakin jî. Çok şükür em helal û heramê xwe ji hev didin. Însanê şehîra ê merkeza çawa topluma wan, sohbeta wan heyî, a me jî heyî. A me şivana a me jî heyî. Em di gerek di mala malê hev de, gerek di çolê de, şivaniyê de em cem hev rû dinin, em sohbetê dikin, derdê xwe ji hev re dibin, derdekî me yekê hebe em ji hev re dibin yardimcî. Topluma me jî heyî. Çawa milet heyî a me jî heyî. Di gunda de be, di çolê de be em hevdu dibînin derdê xwe ji hev re dibin. Milet miletê şehîra merkeza çawa derdê xwe ji hev re dibin em jî ji hev re dibin. Em ji pirî pêsiya merkeza şehîra dûr in. Kuta alişkanlığê me ne wir tune ne. Ê miletê merkeza heyê me tune ne. Tiştê wa de şükuriya me heye Xwedê. Di şeher di şivaniyê de berê mezinê me ne can sıkıntısı telefon wek ana tune sosyal medya tune bûn. Di şivaniyê de qûş çê dikir seba leyleka qûş çê dikirin. Bo leylek ser diyar hîlîna xwe çêkir ji mar û mişka û tişta dûr bin hêkê wan nexwe çêrikê wan nexwin. Tabii güya re muraşmış dibûn em jî giyan seme jî çêkirin. Oynê wê nehabûn sêqûç hebûn merê sêqûçê de uğraşmış dibûn. Ê ana dîsa şivanê ana gencê ana bera telefon em pir tiştê wî nakin em hinkî tembel ji qarşî wan tiştane. Em ne wekî berê jî hatin tiştê wa de. Ê doğal yan satisiya me heyî qarşî a gunda min merkeza. Ew ê tena ji xwe re ê xwe berê serok bira ê melej bira ber teht. Ee. Wer wer. Berê xwe ji wer bek tiştê wer bek. Rast e xizmî dike. Rokî xweş, rokî pir xweş hema sona wê em yavaş yavaş ber mal derin. Me vê sibî nanê xwar, çaya xwar, me niyokî jî nanê xwe, çaya xwar, me heywanê xwe çêrand, me serav kir. Rokî pir xweş hema sona wê em yavaş yavaş ber malê derin. Em ê heywanê jî bidoşin, bêriya xwe bikin, em ê heywana teslîmî hewşê kin, teslîmî malê kin. Û rokî pir xweş bû. Royê heyî riyê wexta xweş nagir destê me. Royê pir zor hene, royê pir germ hene. Eynî şekil pir serma jî heyî. Vî meslega ne wek îşê dunayê tu bê cumartesi û pazar û tetîla wê tune yî. Yanî germ be em diherinê, sar be em tênê, baran be em tênê. Sibê şifaqê em derdikevin ser îşê xwe em tên ser. Yanî em ne dibê germ, em ne dibê sar, em ne dibê baran. Gerî rotê pir germ e, rotê pir sar e. Ber serma wê de, barana wê de em îşê xwe dikin. Yanî baranê rûyê zor henin. Heya heftak berê jî baranek bariya ji brûska ji tirsa brûska em direviyan diketin dalda. Zorlixiya wê heye yanî gorî xweşbûna wê heye zorlixa wê jî heye. Rizqê xwe bereketa xwe em ji Xwedê Teala dixwazin. Em çi destê me tê em dikin îcar rizqê me ew dide. Heqê me rizqê me çi be em ji wî dixwazin. Em motacê rehma wî rizqa wî. Em tava xwe em dikin çi destê me tê em dikin rizqê xwe em ji wî beklemîş dikin. Em îsyan nakin. Çi bide ew e. Çava ji me yê û dayîn ji wî yê. Mal û canê wî ye. De sibê em radibin kar û îşê xwe dikin em ber nanerin. Hikm ji me çava ji me hikm ji Xwedê em kar û îşê xwe dikin. Em motajê rehma wî ne bereketa wî ne em qûlê gunekar in yani em îro em her qûlê însan em motajê rehm û bereketa wî ne. Vêsê zû şivana dizin birin şeher çêrandin. Birin gerandin nav dar mara de. Jiyatini bidoşin. Vî çaxî pir şîr tuneyî îlk baharê de hîna pirri. Çünkü vî çaxî dî son bahar şîr mîr tune. Bizin zû de zane istew dibin. Baharê de çêre pirri em êm dikin. Şivanê me na sibê de diherri germa havînê li ber royê. Xweşikî nan û av naxwin, şiar vedikevin. Carna bizin wenda dibin, heyat dibînin. Gur heye li şiar carna gur mir jî tê wan dibin. Pir zor e, karekî zehmet e. Heta karê wan nû çê dibin pir zor e. Tu gişa teker teker ber didê. Em jî şîr didoşin. Em îlk baharê de îlk ewilî heya 50-60 kîloyî heye. Em şîrê wan dikin, penêr dikin, mast em dikin lorik, difiroşînin. Milet pir jê memnûn e, pir jê hez dikin. Ê bizina pir xweş e. Em didin miletê, em pir tavê pê ve dibînin. Tabii qarşılığa ew hindikî jî gora vê tavê em kulyayê erzan de didin genelde. Evet. Em êm jî didine zivistanê. Em dixin hundir zivistanê sermayê em wan bera çolê nadin. Em derdixin ser êmlika Ew ceh dibe em derdixin ser avê car de em dixin hundir. Wê çaxê êdî sona zivistanê de zana wan başla dibe. Qada wan pir wexta nuh bebekê qarikê wan çêdibin. Hem jî qenek ji kesê nakirem, mota jî kesê nabin. Em mastê xwe, penêrê xwe, lorik, em qatixê xwe nê zivistanê gişî jê rûnê hîz em jê hiltînin. Pir tama wan xweş e. Îşê me qediya me tava xwe sibe xwe kir êvar. Dotina me me bêriya xwe jî kir û ez herim malê. Dadê emanetê Xwedê xatirê we.